Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 35. El faslu tasi'a eşera fil keremi vel cûd. Beşa duwazdehê derheqê camêrî û çavfirehiyê de ye. Qale Abdullah ibn Abbasîn, Sadatun nasi fid dunya el esxiya'u ve fil axireti el etqiya'u. Evdullahê kurê Ebbas kurê mamê pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Efendiyên insana di dinyayê de mirovên merd in. Serokên insana pêş pêşiyên insana di dinyayê de efendiyên wa insanên mirovên merd in. Di axretê de di axretê de yên ji Xwedê tirs in. Axretê de yên xwedan teqwa ne û ji Xwedê tirs in efendiyên insana. Weqale ba'dul udebai, El-cûdu harisun nefsî minez-zemmî. Edîbekê gotiye, Merdîtî parezger e pêşberî nehsa mirovan. Yanî heçike merdîtî ye, men'a zemm û nehsa mirova dike, êdî ji bo merdîtikê mirov nikarin zemm û nehsa însanî mirovî bikin, mirovê merd. Weqale Ekthemu Hekîmul Erab, Sahibul me'rûfî la yeqa', we în weqe'e wecede lehu mutteke'en. Eqilmendê Ereba Eksem wiha gotiye, Mirov, mirovê camêr nakeve, naşemite nakeve erdê. Heger bikeve, bikeve jî Piştevanekê jê re derkeve. Yekê derkeve hûlê, yê wî ji erdê rake, nohêle bimîne li erdê. Ve enşede e'rabiyun, ve lem ara kel me'rûfi emma mezâquhu fe hulwun ve emma ve emma wechhuhu fe cemîlu. Erebek bedewî Bi hilbestî, bi şi'rîtî hûlî gotiye, Min tiştek wek wek qenciyê nedîtiye. Min ti tişt tiştek wek wek qenciyê merdîtiyê nedîtiye. Tama wê şîrîn e û rûyê wê spehî ye. Weqale ba'dul hukemai, El esxiya'u ya'buduhumul mal wel buxela'u ya'buduneh. Eqilmendekê gotiye, Heçîke cûmerd in, malê wan kûletiya wan dike. Heçîke cûmerd in, însanê merd in, malê wan kûletî û xizmeta wan dike. Heçî kinûj in, yê kund û kinûj in, ew kûletiya malê xwe dikin. Ve yuqalu men cade sade ve men bexule rezule ve qîle înne teqtîreke ala nefsike tewfîrun li xîzanetî xeyrîk. Tê gotin yê cûmerd wezîr, yê bêxêr rezîl dibe, yê cûmerd wezîr dibe yanî serdest dibe, yê bêxêr rezîl dibe. Dîsa hatiye gotin kêmasîkirina ji nefsa xwe lê zêdekirina xezîna xelkê ye. Ti malê xwe ji xwe bikî kêmahî, li xwe xerc nekî û ji xwe re nekî xêr û xîrat, ti xezîna warsên xwe, piştî xwe xezîna wan zengîn dikî, zêde dikî. Kêmasîkirina ji nefsa xwe lê zêdekirina xezîna xelkê ye. Weqale Eliyun, Ma cema'te min ma cema'te minel mali fewqe qudretike fe innema ente fîhî xazinun li xeyrîke li xeyrîke. Îmam Elî gotiye, Malê ku ji mehtaciya te bêhtir te dayî hev, te ji xelkê re civandiye, te ji warsên xwe re civandiye daye hev. Weqale Ebul Huseyn el Cezzaru, Îza kane lî malun ala ma asûnuhu we ma sade fid dunya minel buxli dînuhu. Ve men kane yewmen za yesarin fe innehu xelîqun li emri en tecude yemînuhu. Ebû Huseynê Cezar gotiye, Wextê malê min hebe ji bo çi ez ê bigirim? Ji bo çi ez ê zeft kim, ez xerc nakim, ez ê destê xwe de bigirim? Kesê kinûj dinê de tu cara nebîye serdest. Kesê kinûj, kund, çirûk di dinê de tu cara nebîye serdest. Kesê rojeke tine jî xwedan îmkan bibe, kesê rojeke tine jî îmkanê wî îmkan dest bikevin, malê wî pir bibe, bi serê bi serê xwe kim lazim e di qenciyê de bilav bike. Lazim e wî li destê wî malê destê xwe de negire û li qenciyê de bilav bike. Gelî xwişk û birayê delal, vîdeoya me piçke dirîj bî, lê belê behsa me timam nebî. Xweda hez ke ev vîdeoya piştî vê de em ê vê behsê timam bikî. Behsa merdbîniyê û cûmerdiyê. Bimînin xêr û xweşiyê de.